فەرماندارê Hesedê pêşbîniya êrîşeka nû ya Tirkiyaya dagirker dike. Li jêr sernavê, Fermandarê Kurd ê Sûriyayî aştiyê bi Tirkiyeyê re dixwaze lê dê li hember êrîşan li ber xwe bide. Malpera Almonitorê ya Amerîkayî hevpeyvînek li gel Fermandarê Giştî yê Hesedê Mazlûm Ebdî belav kir. Hevpeyvîna ku rojnamevan ambrên zaman kir, balkişan sernêrînên Hesedê li barê bûyerên krîtîk ên li Sûriyayê diqewmin û helwesta dijminane ya Tirkiyeyê li hember Kurdan. Tirkiyaya dagirker çav berdaye Kobaniyê. Gefên Tirkiyeyê yên pêkanîna êrîşeke bejayî li dij Rojavayê Kurdistanê berdewam in û li gor Fermandarê Hesedê ji ber semboliya bajêr ji bo Kurdan dibe ku Tirkiya di meha Sibatê de êrîşî Kobaniyê bike. Fermandarê Hesedê diyar kir ku ew aştiyê dixwazin, lê di heman demê de Tirkiyaya dagirker hişyar kir ku eger êrîşekê pêk bîne, dê şer nemîna şerê serêkaniyê girê spî û efrînê be û dê Tirkiya rastî li ber xwedaneke mezin were. Rexne û hişyarî bo Amerîkayê. Fermandar Mazlûm Ebdî got ku rikberiya Amerîkayê bo rawestandina gefên Tirkiyeyê netêrkere. Lewra êrîşeka Tirkiyeyê dê têkoşîna li dij Daişê rawestîne. Peymana Adanayê û rola Rûsyayê. Li gor Fermandar Ebdî, Tirkiya bi tevgera xwe ya li hevkirina bi rejîma El Esed re dixwaze bi piştgiriya Rûsyayê hevpeymanekê li dij Hesedê ava bike û careke din Peymana Adanayê vejîne. Li gor Ebdî, Rûsya jî hewl dide bi rêyadanîna li hevkirinekê di navbera Tirkiya û hikûmeta Şamê de pirsgirêkan çareser bike. Lê ev yek gelekî zehmet e. Çepkê hikûmeta Şamê û Tirkiya daxwazên hevdû qebûl nakin. Danûstandinên aştiyê û doza gelê Kurd. Fermandarê Hesedê balkişan ser doza gelê Kurd û danûstandinên aştiyê yên ji sala 2013 heta 2015 bi bîr anî. Li gor Ebdî, doza gelê Kurd ne li Tirkiyeyê ne jî li Sûriyayê bi rêyên leşkerînayê çareser kirin. Ancak rêya aştiyê bi kêr were û dîrok vê yekê piştrast dike. Ji ber vê çendê çaxa danûstandinên aştiyê bi PKK re hebûn, bandoreke erînî li Rojavayê Kurdistanê jî kir. Lê bi têkdana danûstandinan re rewş, ser û binî hev bû. Binêrîna te, Tirkiyaya dagirker dê bikare êrîşeke bejayiyan û li dij Rojavayê Kurdistanê bide destpêkirin û Şam û Enqere heta kîjan radeyê dikarin li hev bikin, nêrîna xwe bi me re parve bike.